Egera êrîş û şer navbera Amerîka û Îranê. Vêne û bêhna şer li Rojhilata Navrast zêdetir bûye, Dewletên Yekbûyên Amerîka di van rojan de xwe ji bo êrîşekê li ser Îranê amade dike. Her çend hedefên li ber çavan diyar bin jî, encamên vê êrîşê gelekî ne diyar in. Eger di xuleka dawî de lihevkirinek çênebe û Serokê Amerîkayê Donald Trump fermana êrîşê bide, li gorî pîsporan heft senaryoyên sereke li pêş in. Tê gotin ku heft senaryoyên êrîşa Amerîkayê ya li ser Îranê hene, êrîşên hesas û derbasbûna demokrasiyê, hêzên asmanî û deryayî yên Amerîkayê, êrîşî baregehên Supaya Pasdarên Îranê û yekîneyên bêsîçe, navendên mûşekên balîstîk û bernameyên nukleeriya Îranê dikin. Di encamê de pergal hildiveşe û Îran ber bi demokrasiyê ve diçe. Ev senaryoyê herî geşbîn e. Sîstîm dimîne lê polîtîkayên xwe nerim dike. Ev wekî modela Venezuelayê tê naskirin. Amerîka bi hêzeke mezin midaxele dike. Pergal li ser pêyan dimîne lê neçar dimîne ku piştgiriya xwe ya ji bo komên çekdar ên li Rojhilata Navîn kêm bike û bernameyê nukleerî ravêstîne. Hilweşîna sîstîmê û birêvebirîna leşkerî. Tê gotin ku ev senaryoyê herî nêzîk e. Pergal ji ber xenîşandanan lawaz bûye. Piştî êrîşeke Amerîkayê, dibe ku li welêt kaos derkeve û li şûna pergalê birêvebirineke leşkerî ya ji Supaya Pasdaran a Îranê pêk tê vêrevakirin. Îran êrîşî hêzên Amerîkayê û çîranê xwe dike. Îranê eşkere kiriye ku tiliya van li ser tetikê ye. Her çend Îran nikaribe li beramberî hêza Amerîkayê bisekine jî, dikare bi mûşekên balîstîk û dronê xwe baregehên Amerîkayê yên li Qeter û Behreynê û bînesaziya welatên wekî Urdunê bike hedef. Mayînkirina Kendavê, Îran dikare tengava Hurmuzê mayîn bike. 20% ê îxracata gaza xêzayî û 20% 25 ê nefta çihanê di vê tengavê re derbas dibe. Ev yek dê bandoreke giran li bazirganiya çihanê û bîhayê neftê bike. Binavkirina keştiyeke şer a Amerîkayê, Îran dikare bîreya êrîşên bikom ên bi dron û botên torpîdo keştiyeke Amerîkayê bike hedef. Ev yek dê ji bo Amerîkayê bibe şermezariyeke mezîn, hilweşîna pergalê û kaos. Ev metîrsiya herî mezîn e ku welatên wekî Erebistana Siûdî cedî tirsîn. Dibe ku li Îranê şerê navxweyî derkeve û Kurd, Belûç û kêmneteweyên dîn jî bo parastina xwe bikevîn nav şerên çekdarî û krîzeke mîrovî ya mezîn û koçberî çêbibe. Amerîka hêza xwe ya leşkerî zêde dike. Amerîka bi avayekî birêkûpêk hêza xwe ya li herêmê zêde dike. Niha nêzîkî 5000 karmendên leşkerî yên Amerîkayê li Rojhilata Navîn hene. Tenê li baregeha El Udeyde ya Qeterê 1000 leşker hene. Amarên peykan nîşan didin ku li vê baregehê pergalên nû yên parastina asmanî hatine avakirin. Keştiya balafirhilgîra USS Abraham Lincoln ber bi herêmê ve bîreketiye. Di nav vê fîloyê de sê keştiyên şer ên bi mûşekên Tomahawk barkirî û keştiyeke bînaveya nukleerî hene. Trump li ser medyayê civakî hişyarî da Îranê û got, Eger lihevkirîn çênebe, êrîşa bê dê gelekî xerabtîr be. Yekîtiya Ewropayê Spaha Pasdaran li lîstê rehkîravên terorîste de tomar kir. Wezîrên derve yên welatên endam li Yekîtiya Ewropayê li roja pêncşemî 2201 Kanûna Paşîn li derheq tomarkirîna navê Spaha Pasdaran li lîstê rehkîravên terorîstî ya vê Yekîtiyê lihevkirîn. Ev biryara siyasî li dema kombûna wezîrên derve yên Yekîtiya Ewropayê li bajarê Brukselê hate dan. Pêka ragihandina çavkaniyên siyasî tê çavrekirîn ku li rojên bê de rêkarên yasayî û êrêkirîna fermî ya vê biryarê bê tevavkirîn. Welatên endam li Yekîtiya Ewropayê çend demcimêran berî niha katalogek nû li dorpêçên bi dîcê hejmarê kes û damezraveyên ser bi rejîma Îranê xistîne varê çi biçêkirîne. Şîrovekarên siyasî vê pêngavê bi nîşaneyek bo zêdebûna gîvaşên navnetewî bo ser pêkhateyên ewlehî û serbaziyên Îranê dihesibînîn û li ser vê baweriyê ne ku tomarkirîna Spaha Pasdaran li lîste rekîravên terorîstî dikare encamên aborî, siyasî û yasayî yên berfireh li pey xre bîne. Yekîtiya Ewropayê wekî bertekekê li dijî kuştîna xenîşanderan, basdarên rîcma Îranê xist lîsteyê rêxistînên terorê. Nûnera bilîn a siyaseta derve û ewlehiyê ya Yekîtiya Ewropayê Kaja Kallasê got, Pergalê ku bi hezaran xelkê xwe dikuje, daviya xwe amade dike. Bi vê biryarê re pasdarên Îranê ketîn heman asta El Qaîde û DAIŞ'ê. Di gorî amarên saziyên mafên mîrovan, di xenîşandanên meha Kanûna Pêşîn û Kanûna Paşîn de zêdetirî 6000 kes hatine kuştîn lê hinek çavkanî dibêjin dibe ku ev hejmar bigîhe 2000 û 5000 î. Ji hêla dîn ve deselatdarên Îranê cî berî destûpêxa lêdane, hewşin xwe didîn û hinik alî cî dîvazîn cî ava şêl û masiyan bigirîn. Wezîrê Karên Derve yê Îranê Ebas Eraqçî ragihand ku hêzên van ji bo bersîvdayînê amade ne. Eraqçî dê îro serdana Tirkiyeyê kir. Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyeyê Hakan Fîdan jî diyar kir ku Tirkiye ji bo çareserkirina vê krîzê bi rêya diyalogê amadeyê alîkariyê bike. Serokomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan jî berê gotibû, Ev bi çavekî erênî li senaryoyê mîdaxseleyê derve ya li ser Îranê nanerîn.